Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İnşallah em ê li ser limêja Îdê û li ser tiştê di roja Îdê tê kirin em ê li ser dahiyê bisekinin. Rabbê Izzetê me mehcûb neke. Roja Îdê rojekî fazla mubarek e. Wextê ku mirov meyzênê pêxemberê me çûye Medîna Munewwer, meyzan ne hinek îdê wa hene, ancak ji wa re gotiye Rabbê Izzetê di îd ji şûna wa îdê we de di îd dane me. Yek jê îda fitrê ye, yek jê îda dahiyê ye, îda qurbanê ye. Ji bo ku mirov herê li mêja îdê Sunet e ku mirov xwe bişoyê. Ji Îmamê Elî hatiye pirsîn ji gusla gotiye roja înê mirov xwe dişoyê, roja erefê mirov xwe dişoyê, roja yewmin nehr yanî roja îdê mirov xwe dişoyê û roja fitrê. Sebebê va şitina jî ber ku mirov û misliman tê ba hevdu bera bêhna xwêdanê, bêhna qirêjê mirov bera paqij bê çunku mirov û mislimana tê ba hev. Heta cilê xweşik mirov xwe dikê ayriyeten mirov bêhnê xweş li xwe dikê ji bo ku mirov eziyetê nedê mislimana. Di wa roja de Mirov weka sîrê, weka pîvazê va geyayê ku bêhna wan nexweş mirov qulamîş nekê. Heta xwezî mirov çixare jî nevexwarbana. Elhamdulillah em navexwin lê belê xwezî yê ku dibe em Misliman in hemî çixare jî tek kirbana dew ku bêhna çixara wî va rojê ku rojê îda ye. Rojê îna ye, rojê Misliman ku têne ba hevdu wa re hesiz nekiribane. Em ê zehf li ser limêja Îdê bisekinin. Limêja Îdê du rekaet in. Kirina wa bi vî awayî ye. Pêşî mirov niyeta xwe têne. Piştre mirov tekbîra teherûmê têne. Pey tekbîra teherûmê re heft tekbîra dî mirov têne. Hê mirov dest Fatihayê nekiriye, heft tekbîra mirov dide. İbnül Qeyyim Xwedê jê razî bê di Zadul Meadê de hat bêje dibê İbn Umar zehf îtîbaa pêxember dikir. Wî însanî çiqa tekbîrekî ku dida destê xwe dihilda heta ber guhê xwe. Yani mirovê bê Allahu Ekber destê xwe hildê heta duê arayê de Mirovê zikirekî jî bike. Ew jî ya Abdullahê kurê Mesûd razîbûna Xweda lê bê, wî gotiye, Di nabêna her du tekbîra de hemd û senayê Xwedê heye. Li ba me em tekbîrekî din di wê arayê de em dê Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber Allahu ekber. Heta wextê ku îmam got Allahu Ekber cemaet jî sunnete ku pê re ew jî bê Allahu Ekber heta ku camî bilerzê ji ber dengê Mislimana. Xwezî ev sunnet hatibane tetbîqkirin gerçekten manzarekî xweş jê zehf manzarekî xweş çêbûbane. Pey ku tekbîrê xwedan heft tekbîrê xwedanî diyê Fatihayê bixwênê. Pey wî re Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem carna Sebbihisme rabbike l'a'la di rik'ata ewel de zemî sûre xwendiye û hel etake hadîsul gâşiye diya di dua de xwendiye. Mirov jî ve her du sûreta bixwênê. Di zemî sûre di rik'ata ewel de piştî Fatihayê Sebbihisme rabbike l'a'la. Mirov bixwêne û ya dî jî di rekata duê de hel etake hedîsul gaşiye. Xey jî jî li gorî axlebê ulema li gorî axlebê ulema hedîs ew jî fi'la pêxember jî teqwiya gotina wa dikin li mêja îdê wacib e li ser her kesî. Heta li gorî vê gorişê her kesê li mêja îdê bike. Mesela pîrek Yê ku naçine camiyê ji vê xêrê mehrûm in. Pîrek jî yê li mala xwe eynî li mêja îdê bike. Nexweş jî li mala xwe yê li mêja îdê bike. Misafir jî yê di sefera xwe de li mêja îdê bike. Yanî li mêja îdê wisa çêbûye yê ku neçê li mêja îdê li mêja îdê nakê xeletî dike. Bere her kes li mêja îdê bike. Yê ku çê camiyê ji xwe yê li mê cemaet bike. Yê dî jî yê li mala xwe de rekat limêja sunnetê îdê bike, va tiştê ku me gotin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hediyeke wî hebû. Yanî hinek sunneta pêxember hebû. Pêxember ticar adhiye terk nedikir. İlla qurban ser jê dikir pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Heta gava qurban ser jê dikir jî di beran serjê dikirin. Ama piştî li mêja îdê. Piştî li mêja îdê tiştê ewel ku pêxember dikir qurbana xwe li pêş çavê misilmana di di saha ku li tê de li mêş dikirin li wê dirê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qurbanê xwe digirandin. Heta pêxember gotiye yê ku beriya li mêjê pazekî ji xwe re serjêkê ew ne qurban e, ti eleqa wê qurbanê pev re tune ye. Ew hineke goşt e, ziyafeteke ji ehlê xwe re gurandiye, lazim e îlleh piştî li mêjê bê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem izna ummetê daye ku ji dahiya xwe bixwin. Û ji xwe re hilênin jî. Ancak carekî îzin nedaya ji sê roja pêştir ku goştê dahiyê di mala wa de bimêne. Yek jê jî qurban çiqas spehî bê, bêeyb bê hewqas qenc e. Çunku esil qurban fidya İsmail pêxember e Xweda şiyandiye. Fidya İsmail ew qurbana ku Xwedê şiyandiye fidya wî piştî ku Xweda seçmiş kiriye ne tiştekî hindik e. Êdî ji bo wî qasî mirov qurbanekî wextê mirov ser jê dike bera spehî bê, bera bêeyb bê. Hinek eyb hene gava di qurbanê de hebin, di heywanê de hebin nabine qurban. İmam Elî rîwayet jê hatiye kirin gotiye erbeun la tuziu fil adahî çar qusûr hene di heywana ku mirovê ser jê bêxê dahiye de gava hebin ew heywan nabê qurban. El ewra'ul beynu eweruha. Çavê wê kor e. Heta menfeet û zerara xwe xwe nikarê qorûmiş bike. Kor e. Wel maridetul beynu meraduha. Nexweşekî nexweşiya wê kufşe ye her kes zanê ku nexweş e. Heywana nexweş siheta goştê wê jî yê nexweş bê. Goştê wê jî yê ne sihetlî bê. Wel erca'ul beynu aracuha Eva seqetî açik seqet e, seqetiya yê beyîn e. Yanî nikarê herê çêriyê û nikarê bigihê di pezê hevalê xwe. Wel kesîretu letî la tunqî. Lingê wê şikestiye, piyê wê şikestiye nikarê bimeşê. Wel eşfa'u letî la tunqî. Yek ewsa ye ku êdî mix pê venemaye, mîjî pê venemaye. Yanî hingî ku şepirze bûye, hingî ku zeîf bûye. Ji bo wî qasî gereka mirov heywana ku mirov têxê dahiye bere spehî bê, bere bêeyb bê. Bere ne nexweş bê, ji bo xatirê ku Misliman ji goştê wê îstîfade bikin. Qismê mêşin û bizinê ji bo yê şexsekî kafî ne. Ancak di aîlê de şexsek qurbanekî ser jêkê bes e. Welew kî aîle çiqa qelebalix jî bê. Dibê Etayê kurê Yesar dibêje, Bê seeltu Eba Eyûb el Ensarî, razîbûna Xweda lê bê, dibê min pirs ji Eba Eyûbê Ensarî kir, Keyfe kanet ed-dahaya ala ehlî Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem, wextê pêxember de dahiye çawa bûn? Feqale in kana er-reculu yudahhî biş-şati anhu ve an ehlî beytihi feye'kulune ve yut'imun. Wela zilam ji pêl xwe û ji pêl mala xwe ve dahiyek pazek ser jê dikir, wa dixwar û didane xwarin. Yani demek ji aîlekî şexsek reîsê aîlê gava qurbanekî ser jêkê kafî ye. û heta ji mirov werê jî heta ji mirov werê jî di rojê Adhiya de di va rojê mubarek de mirov guneha neke. Gerçekten di rojê ku fadîleta wa zehf xêra wa zehf gunehê wa jî sûcê wa jî zehf mezin e. Yek jê jî mirov îhmal neke Adhiyê çunku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye Di rojê di roja îdê de îda qurbanê de tiştekî ku li ba Xwedê ji rijandina xwînê daha şîrîntir bê tiştekî wisa tune ye. Û ew dahiya ku mirov ew qurbana ku mirov ser jê dike ew qurban roja qiyametê tê hewara mirov. Sirhê wê eynî ne, mûyê wê eynî ne, simûkê wê eynî ne. Heta ew xwîna ku mirov dirijênê hê neketî erdê de Xweda Teala wê wê xwînê muhafaze dike. Ji bo wî qasî pêxember dibê fetîbû bîha nefse gava we qurbanek da hemdê Xwedê bikin, şikrê Xwedê bikin, elhemdulillah ku bû nesîb me qurbanek ji bo Xwedê da bêjin û zehf xeyret bikin ku îlla hûn qurbanekî bidin. Em ê vê rîwayeta ji Ibn Umar jî ji we re bêjin înşeallah em ê sohbeta xwe xelas bikin. Ibn Umar razîbûna Xweda lê bê dibêjê dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gava roja Îdê diderket yê herê li mêja Îdê Pêxember swarî neçû li mêja Îdê. Anca ehlê beyta xwe hemî bi xwe re dibir. Ehl gazî ehlê beyta xwe dikir û pev re derketin diçûna ciyê ku yê tê de li mêja îdê bikim. Mesela Fadlê kurê Ebas bi pêxember re bû, Ebdullahê kurê Ebas û bavê wa Ebas. Fadl û Ebdullah kurê Ebas in. Apê pêxember û kurapê pêxember tevlî wa yanî Fadl pê re bû, Ebdullah pê re bû, apê Ebas pê re bû û Elî pê re bû, razîbûna Xweda lê bê û Cafer birayê Îmamê Elî pê re bû, Hesen û Huseyn torinê wî pê re bûn, Usameyê kurê Zeyd azadkê wî weka ku ji Hesen û Huseyn his dikir hiş Usame jî dikir û Zeydê kurê Harîse bavê Zeyd jî pê re bû. Eymen îbn Ummî Eymen ew jî kurê wê xizmetçiya pêxember bû. Ew jî pê re bû û bi dengekî bilind derketin. La ilahe Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber La ilahe illallah Allahu ekber bi tekbîr diçûn û bi tekbîr jî piştî ku li mêj dikirin tekbîr nedan lakin illah riya xwe muxalefeta riya xwe dikir riya ku tê de çû dirêk kedî de divegera mal ancak li wê dê illah adhiya xwe jî diguran. Xweda Teala me tev de mecbûrî taat û îbadetê xwe bikê û Xweda Teala me tev de li pey rêşa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bişênê û Xweda Teala hifza me bikê. Ji va gunehê zahirî, ji va gunehê batinî, ji tevê guneha û Xwe Teala Mislimanê dinyayê jî muwefeq bike, me ji vê zilletê xilas bike. Îro halê hazirê îro derdê Mislimana gerçekten giran e. Xweda Teala îmamekî bişêne ji Mislimana re ku Misliman dora wî îmamî kom bibin û Misliman dîsa dewleta xwe yî ku ji dest ve çûyî wê dewletê bi dest bêxin. Ve axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Îda we teva mubarek bê. Xweda Teala hifza we, ewladê we, hifza Mislimana tev ji bela û musîbeta bike. Elhamdulillahî rabbil alemîn.